Şemdîn Nebî Serokê Xwecehiya Rojhilata ENKS'ê li Qamişlo li gel min e. Mamoste Şemdîn dem baş. Dem baş mamoste. Dem baş silav û rêz. Ser çava. Mamoste Şemdîn ev daxuyaniya we ji bo çi ye? Yanî hûn aliyekî tometbar dikin bi vî agirî yan na? Destpêkê sersaxî ji malbatên şehîda re û Xwedê sebrekê bide ber dilê xwediyê wan e û ehlê wan e kê û sersaxî ji miletê Kurd tevî re. Bi rastî gelek kêmayî di aliyeyek vê komkujiya ha de hatine daxuyakirin. Bi rastî yek jê taxîra siyarê îsafê û siyarê îtfaiyê û Wa nakokî ku li deriyê wê çêbûn ji qîbelê asayîşê ve girêdayî û gelek astengayî di wir de çêkirin. Milet bi rengekî gelkî gelkî fereh hate bi heware ve lê ew kesên ku xwestin alîkariyê bikin û wesaeqine bêne ji bo ku sibey bidine xuyakirin ji dinyayê re û ev tiştê hanê kê kar berê kar jêr bûye yan jî kê kar jêr nebûye nehiştin kes tişkî bike û berdane rojnamevane û astengayî ji wan bi rastî çêkirin lê bes televîzyona ronahî ew bû ya ku sûret girtin û vîdeo disewiran. Hûn vê yekê vedigerînin çi? Yanî hûn dibêjin ji ber çi wilo kirine? Tenê hiştine ya ronahî herê berdana rojnamevanan. Ê kes nizane du hal li vir hene. Halek jê ihmal e ji kesên tê de muwezif wekî mudîrê mustewsifê mazot di nava mustewsifê de çi dike? Heft xurfe di nava mustewsifa Cirrikê de ne. Sê xurfe li aliyê bakur in û her du xurfe li aliyê ba xerb û ba rojhilat in. Ev xurfê hanê ki tev de hatine şewitandin, tiştek muhteweyatê mustewsifê de saxlem nemaye, kesê tê de timan şehîd çûne. Bermîla mazotê sebebek ji sebebê wê ye. Bermîla mazotê kengî hate wê derê, kê bire wê derê, çima çû wê derê? Ev qe kes ne mîhanî û kes ne cînaî jêr dibin ta karibê Vê tiştê keşf bikin ji milet re û ji dinyayê re bide xuyakirin û ev tiştê herêkê ne bi fehl fail e yan jî kê kes nakiriye. Belê. Hûn hûn ê çi komîteyên lîkolînê ava bikin ji bo lîkolînê bike ser vê bûyerê mamoste? Wekû ENKS'ê. Min got wek ENKS'ê hûn ê tu desteyên lîkolînê yan jî lijnatên tehqîqê hûn ê ava bikin bo vê bûyerê. Ême cimaka her kesê ev kesê hevekê ji xwe şehîd in, şehîdê Kurd û Kurdistanê ne, tevlî şehîdê Qamişlo dibin, şehîdên 12 Adarê, wek îro bîraniya Şêx Maşûq e, ewa mêvanê Şêx Maşûq in, şehîdê Kurdistanê ne. Em karîn çi bikin rojê tê wê ev kesê bidê xuyakirin û ev mesela hinek çawa çi bûye wê ekîd ev kesê serê bisekine û bi taybet malbatê wê tawîd bibin ji tê derê ev kesê. Belê. Mamoste, Cêgira Serokê Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Demkî Zozan Hesen di daxuyaniyek rojnamevanî de gotibû, got bûyera Qamişlo de şewata wê mustewsifê Got, Ew mustewsef yan jî ew bingeya tenduristî di bin destê rejîmê de bû. Ne di bin destê wa de bû. Ji bo wê wan nikarîbû weko dibêjê nehêlin ev agir rû bide. Tu gotina te bersiva we li ser vê yekê çi ye? Mamoste, min got pirsa xwe ji te re dubare bikim. Cêgira Serokê Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Demkî gotibû di daxuyaniyek rojnamevanî de gotibû ew bingeya tenduristî, ew mustewsif ne di bin destê wan de bû lê di bin destê rejîmê de bû. Ji bo wê wan nikarîbû wek dibêjê parastina wê bikin ji vî agirî. Bersiva we çi ye? Na na ez ez ê persifayê we di vir de bidim. Enteliyê û Cirrik û Qenal Suwês û Elayê û Haritayê tişkî nîzamê tê de nîne. Nîzam di di murebbeayê emnî de çima têne wir siyara me heciz dikin yan siyarayê muwatinê tê heciz dikin bi xwatîrê avê bi karebê têne çima ne di bin distê we de. Belê. Belê Şemdîn Nebî Serokê Xwecehîya Rojhilat ya ENKS'ê li Qamişlo li gel me bûyî gelek spas.